Hêja baş li vî wêneyî, li vî sûretî temaşe bikin. Ev wêne ji vîdeoyekê hatiye girtin. Dibe ku we bala xwe baş nedabe. Xaleke girîng di vê vîdeoyê de banga Abdullah Ocalan weke vîdeo hatibû tomarkirin. Lê hikûmetê rêveberiya zindana zindanê li Îmralî ku Ocalan tê de ye nehişt vîdeo belav bibe. Ev foto, ev dîmen, ev wêne ji wê vîdeoya ku hatiye girtin hatiye kişandin. Di vî wêneyî de mîkrofon heye. Min xwest bala we bikişînim ser wê yekê ji ber ku gelek kes dibêjin Photoshop e, ne rast e, hatiye çêkirin bi programa Photoshop lê binêrin bala we bikişînim ser wê yekê. Ev kamera ye temaşevanên hêja. Hem kamera ye dibînin hûn, ev mîkrofon e. Mike yanî ev jî kablê mîkrofonê ye. Ev îspat dike ku ev vîdeo ye. Lê ji wî vîdeoyê screenek foto hatiye kişandin. Bi Ocalan re sê serkirdeyên PKK berpirsên bilind yên PKK hene. Yek ji wan Hamîlî Yildirim e. Ev kes e. Hamîlî Yildirim fermandarekî gerîlayên PKK gelekî mezin bû pişt re hate girtin. Yê duyem Veysî Aktaş e. Ev jî Veysî Aktaş e. Yê sêyem jî Omer Xeyrî Konar e. Ev sê berpirsên bilind yên PKK ne. Bi Abdullah Ocalan serokê PKK re di zîndana Îmralî de girtîne. Vîdeo hatiye kişandin min ji we re got sê kamerayan ev vîdeo kişandine lê dema ku şanda Dem Partî derketine berpirsyarên zindanê ev wêne tenê dane wan vîdeo nedane wan dema ku şanda Dem Partî çûye Îmralî Ocalan û her sê hevalên xwe jî bi germî pêşwaziya wan kirine bi hev re xwarin xwarine nêzîkî 4 saetan jî sohbet kirine. Belê. PKK bersiva banga Abdullah Ocalan da û agirbest ragihand. Bi temamî tevlî naveroka bangê bû. Ez ê ji we re behsa hinek xalên girîng yên wê daxuyaniya PKK bikim. Dibêje eger êriş neyên ser wan ew êrişî Tirkiyê nakin. Ocalan ji bo ku gotibû divê PKK kongreya xwe saz bike, çekan deyne, PKK jî dibêje ji bo ku çekan deyne divê Ocalan bi xwe di kongreyê de amade bibe, bi xwe wê kongreyê îdare bike û biryarê bide. PKK dibêje ji bo wê yekê jî azadiya fîzîkî ya Abdullah Ocalan pêwîst e. PKK tiştekî din jî dixwaze. Çi ye? Çareserkirina pirsa Kurd e li Tirkiyê. Di daxuyaniya Partiya Karkerên Kurdistan de PKK hîç behsa xwehilweşandinê nake. Yanî PKK nabêje ez ê xwehilweşînim. Ku Ocalan di wê banga xwe de daxwaz kiribû. Weke zanyariyekê ji we re bêjim dibe ku hinek kes ji we PKK tenê bi nav bihîstibe, nas nekiribin. Partiya Karkerên Kurdistanê bi kurtî jê re dibêjin PKK roja 27 meha 11 sala 1978 ji aliyê Abdullah Ocalan û çend grûpên yan jî çend hevalên wî ve hatibû damezrandin. Roja 15 meha 8 1984 jî dest bi şerê çekdarî kiribû. Ji deh hezaran bêhtir gerîlayên PKK hene yanî artêşeke mezin ji gerîlayan çi jin çi mêr ava kiribû.